Îro dostê Kurdan Miles Coggins bi qehweyekê mîvanê me ye. Ew berdevkê hevpeymaniya navdewletî bû, hûn hemû nas dikin. Dema ku dawî li karê wî hat û xatirê xwe xwest tê bîra we, çavên wî tijî rondik, tijî hêstir bûn, giriya. Du caran ji Rojavayê Kurdistanê di ekranên Rûdawê de li vê derê bûbû mîvanê min jî me sohbeteke gelekî xweş kiribû. Miles Coggins li Washington li Amerîka li mala rojnamevanê Kurd Robîn Reşvan e taşta Kurdî li wir dixwe. Piştre qehweyekê jî bi ser de vedixwê dibêje qehweya Kurdî gelekî xweş e. Binêrin weke hinek Kurdê me nabêje qehweya Tirkî dibêje qehweya Kurdî. Hem qehweya xwe vedixwe hem jî li straneke hunermendê Efrînî Mihemed Bilko guhdarî dike. Çend vîdeoyên wî yên Kurd ji me re hatin. Min hez kir hûn jî lê temaşe bikin û bibînin dostê me çi dike. Hello, Rojbaş. Kurdish coffee, great. Spas. Kagense hûn dizanin dostekî Kurdan bû bi rastî. Kengî me bixwesta dibû mîvanê me jî. Çi di dilê wî de hebû ji me re digot. Min gelek caran pirsên gelekî taybet û prîvat jî jê kirin. Min gotibû Kagens bi rastî eger di dest min de be ez ê bihêlim ku tu li Rojavayê Kurdistanê hîn bimînî. Wî jî daxwaz dikir bimîne lê dawî li erkê wî li karê wî hat. We dît Kurdish Cafe dibêje yanî qehweya Kurdî. Hinek Kurdên me hene dema ku diçine kafeterya, restorantan dema qehwê dixwazin dibêjin tu dikarî qehweke Tirkî ji min re bînî. Qehwayê Tirkî tune ye bi xwe. Tirkan nav lê kirine qehweya Tirkî. Weke ji gîrosa Yonan re çawa dibêjin döner, Ereb jê re dibêjin şawirme, lê yan jî ji ji lehmecûnê re dibêjin Turkish pizza. Qet ne Turkish pizza mîtza tune ye. Lehmecûn e ya Ereban e. Lê Tirkan kirine ya xwe. Diçî Ewropa dibêjî şûna bêjî lehmecûn dibêjî Turkish pizza. Qehweya Tirkî tune hûn çûn dema ku we qehwe xwest bêjin qehweya Kurdî yan jî qehwe. Nebêjin qehweya Tirkî ji kerema xwe re ji ber ku tu qehweyek bi navê qehweya Tirkî tune ye Tirkan ji xwe re kirine ya xwe.